Tevî astengiyên berdewam û berfireh ji gelek aliyan ve, lê vegera derbederên Efrînê bi mal û milkên xwe berdewam e. Duh jî kerwaneka mezin ji derbederan gihişt Efrînê. Li gorî agahiyên ARKê duh bêhtirî 100 pasî ku hejmarek mezin ji derbederên Efrînê hildigirtin ku li navçeyê Bakurê Helebê nexasim Til Rifet û Nibl û Zehrayê û hejmarek kampan derbeder bûbûn, gihiştin Efrînê. Her li gorî wan agahiyan ku wan pasan bêriya gundê Tinneb û Enneb û Meryemîn xwe gihandin çiyayê Lîlonê ta gihiştin Efrînê û piştre her yek berv gund û cihê xwe bi rê ket. Piştî derxistina PYD ji Efrînê û ji bo şer û pevçûnan bi hezaran ji xelkên Efrînê derbederî navçeyên derdorê mîna Nubl û Zehrayê û Til Rifetê bûn. PYD û rejîmê li wan navçeyan kamp û cihên demkî ava kirin û rê li ber vegera wan derbederan ji aliyê PYD û rejîm û grûpên çekdar yên li Efrînê dihat asêkirin û ji bo vegerê jî derbeder neçar dibûn nirxeke bilind ji pereyan bidin ku ta weka niha jî hejmarek derbederên Efrînê li wan kampan dimînin û nasnameya gelek ji wan ji aliyê PYD ve desteser kiriye.